Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê tê derxistin, di hejmara xwe ya 601ê ku roja yekê Sibatê derketiye, babetek li jêr navê Aleya Kurdistanê dê bilind bimîne. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê helgira xebata cemawerî li Kurdistana Sûriyê ye. Pêşmergeyên Roj rûmeta Kurdistaniyan in. Tê de hejmarek serkirde û siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd nerînên xwe derbarî kiryar û daxuyaniyên serkirdeyên PYD û pkk derbirînin. Nexasim derbarî redkirina vegera Pêşmergeyên Roj û êrîşa alîgirên pkk li ser Ofîsa Nûneratiya Herêma Kurdistanê li Belcîkayê û daxistina wan ji alaya Kurdistanê re û bandora Twittera Trump ku behsa vekişana hêzên welatê xwe ji Sûriyê dike. Berpirsê Ofîsa Peywendiyê Niştîmanî û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Seîd Omer li ser vê yekê got ku Pêşmergeyên Roj bi lihevkirineke navdewletî bi serperiştiyeke rasterast ji Serok Mesûd Barzanî dê vegerin û dê berevaniyê di ber welatê xwe de bikin û tişta niha rû dide dide diyarkirin çendîn PYD di krîzekî de ye û nizane çawa xwe ji vê krîzê rizgar bike. Endamê Komîteya Têkeliyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Brahîm Biro got, Di yek rojê de çar daxuyanî û helwêstên cuda ji serkirdeyên PYD'ê derdikevin. Beşek bi rejêmê re ye, beşek bi Rûsyayê re ye, beşek bi Emrîkayê re ye û beşê çaran bi Tirkiyeyê re ye. Beriya Efrînê bi heft salan PYD'ê slogana Erdogan e me dikuje bilind dikir ku di wê demê de tenê PYD'ê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikuştin. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Mislim li ser vê babetê got ku çawa roj li esmanan bilind dimîne, wiha jî aleya Kurdistanê dê bilind bimîne û tu carî destê kurtebaleyan nagihe wê alayê û çawa ku jiyana Kurdan bê aleya Kurdistanê serast nabe, wiha jî aramî di Kurdistana Sûriyê de bê pêşmerge peyda nabe. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê yek ji helgirên xebatê li ser asta neteweyî, kurdî û niştîmaniyê Sûriyê ye. Sekreterê Desteya Serkird ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêzan Şêxmûs dibêje, Daxuyaniyên vê dawiyê yê serkirde û alîgirên pkk bi her du baskên xwe yên Tirkî û Sûrî tekezî ji bo cara hezarê dike ku armanca vê partiyê ya sereke jinavbirina doza kurdî û projeya neteweyî Kurdistanî ye. Û êrîşa alîgirên PKK'ê li ser Ofîsa Belcîka ya Herêma Kurdistanê, daxistina Aleya Kurdistanê tekezî li ser dijminatiya vê partiyê ji Sumbilên Kurdistanê re dike. Her li ser vê mijarê nivîskar û rojnamevan Îbrahîm Yûsif ji bo Rojnameya Kurdistan got, Ma ne şerm e ku hêzên Pêşmergeyê Roj ji welatê xwe dûr in, ku di beramber de rê li berbelavbûna dijminan li her cihî vekiriye. Her wiha got, Ma ne şerm e hewla windakirina bîranînên xelkê bi vê alay bi alayekî kurdî ku li ser asta Kurdistanê li hev kirine li ser hatiye beramberî projeyekî ku armanca wê ji navbirina hebûna kurdî ye.